ئیسا یەکی بجزام پاک دکێ. دەما ئەو ji çiyêda ket ajawayek mezin li pey wî çûn û vayê yekî bicizam nêzîkî wî bû. Bi gotina ya Xwedan ger tu bixwazî dikarî min pak bikî, jê re secde kir. Îsa jî destê xwe dirêj kir û dest li wî da û got dixwazim pak bibê. Di wê demê de ew ji cizama xwe pak bû û Îsa ji wî re got tu carî ji kesekî re nebêje, lê here xweşanî kahîn bide. Bona got ew şehedeyê bikin û xelata got Mûsa emir daya pêşkêşî wa bikin. Metta 8 ji pirtûka pîroz İncîl. Silav û rêz xwişk û birayên hêja.